Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê, ENKS, girtin û qedexekirina dibistanên taybet li Rojavayê Kurdistanê şermezar kir û weke biryareke ne ne di cih de dît û xwest ku rêveberiya xweser ji wê biryara xwe vegere. Ji ber ku wan dibistanan programên hikûmetê didan xwendin, ji ber wê yekê jî rêveberiyê biryar da ku ew dibistan bi temamî werin girtin. ENKS'ê di daxuyaniya xwe de got, Wê her tim xwestiye, yanî encûmenê her demê daxwaz kiriye ku programên perwerdeyê ji mijarên siyasî û hizbîtî wer werin bidûrxistin. ENKS'ê dibêje, biryarên wiha hîştin ku hejmara koçberiyê zêde bibe û Rojavayê Kurdistanê ji kadroyên şareza û zîrek vala bibe. Encûmena Kurdî ji rêveberiya xweser dixwaze xwendekar û malbatên wan azad bin, mafên wan neyên binpêkirin. Yanî azad bin biçin kîjan dibistanê bixwînin. Desteya Perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê biryar da ku hemû dibistanên taybet û peymangehên fêrkirinê yên ku programên xwendinê yên hikûmeta Sûriyê didin bêne girtin, qedexe kir. Sedema biryarê jî ew e ku ew dibistan programên hikûmeta Sûriyê didin xwendekaran. Ev biryar wê êdî bi hezarên xwendekaran, bi sedên mamostan ji xwendin û fêrkirinê Bê par bike ez min niha tabloyê hûn ê bibînin. Li gorî zanyariyên Tora Medyayî ya Rûdawê, 39 dibistanên taybet hatine girtin li Rojavayê Kurdistanê. Du dibistanan muhleta fermî ji hikûmeta Sûriyê standine. 12 dibistanan muhleta demkî mueqet ji hikûmeta Sûriyê wergirtine û 25 dibistan jî Dibistanan daxwaza muhletê, ruxsetê kiribûn. Dibistanan yek bi yek ji we re bêjim. Yek ji dibistanên naskirî dibistana Seadê ye. Li dibistana Seadê 900 xwendekar dixwînin, xwe qeyd kirine ji bo ku bixwînin. Li wê dibistanê 80 mamosteyan kar dikirin. Ji xwe re hesab bikin. 900 ka, 900 xwendevan û 80 mamoste li dibistana Seadê bûn. Ev dibistan were girtin, 900 xwendekar ji xwendinê bê par dimînin û 80 mamoste jî bê kar dimînin. Muhleta fermî wê ji hikûmeta Sûriyê standibû yanî dibistana Seadê. Dibistana Musteqbel heye. Li dibistana Musteqbel jî 1000 xwendekaran xwe lê tomar kirine. Li wê dibistanê 120 mamoste dersan didin. Her wiha 120 mamoste û karmend û karger in yanî kesên ku di beşê îdarî de kar dikin. 20 basên wê dibistanê hene, xwendinan xwendevanan dibin û tînin. Her wiha ev dibistan jî xwediyê di avahiyên ku ders yanî dersxane yanî avahiyên ku li wê derê xwendekar lê dersan dibin. Dibistana Riwad heye. Li dibistana Riwad jî 1000 xwendekar hene. Her wiha li wê dibistanê 50 mamoste dersan didin. Li dibistana Beyan jî 1000 xwendekar hene û xwediyê wê dibistana Beyan Ereb e lê ew xwe nehatiye girtin lê ji bo piştgiriya dibistanên ku hatine girtin ew jî dibêje ez ez ê jî deriyê xwe bigirim û dersan nadim. Di dibistan li Dêrîkê ne, Dêrîka Hemko ya Rojavayê Kurdistanê, dibistanek li Girkêlegê ye, Girkêlegê jî girêdayî Dêrîkê ye. Her wiha di nava wan cihên ku hatine girtin de bi dehan peymangehên fêrkirinê jî.